Wezîrê Derve yê Tirkiye dibêje ew digel wezîrên derve yên Sûriya û Rûsya jî dê li nîva vê mehê kom bin wek nîşaneke here dawî ya nêzîkbûna Enqerê û Şamê. Gelo civînek bi vî rengî dê çi bandorê bike ser herêma jêrdestê Rêveberiya Xweser ya bi piraniya Kurdan li bakurê rojhilatê Sûriyê? Di vê delîveyê de em mêvandariya nivîskar û rojnamevan Hoşeng Ûsê dikin. Silav kekê Hoşeng serarê sala te pîroz be. Berî em behsê wê peywendiya diplomasî û hewla diplomasî bikin, min dixwest ez baweriya te wergirim li ser vê raporta ku tu guhê xwe dayê ya ku operasyonek mezin li dijî şaneyên DAIŞ'ê di herêmê de bûyîne. Ez baweriya te li ser wê wergirim. Tiştekî baş e eger operasyonekî bi vî rengê hanê li hemberî DAIŞ'ê were kirin. Lê yek encamê ku me re derdixîne tu dibê qey yanî ev ha qasa sal derbas bûyî tu kar li hemberî DAIŞ nehatî kirin. Dema ku me re bi van hejmarê hanê endam û piştgir û alîgirê DAIŞ'ê bigire yan jî bi vê hejmara mezin a teqemenî û çek dest deynin ser demekî ki yanî evana li kur bûn û û ev ha qasa salê ku ku operasyon û şerî li hemberî DAIŞ'ê yanî çawa ev encam li pişt xwe hiştibû demekî hîna DAIŞ xurt e ev bi rastî yanî ji bo raya giştî û ji bo hêza navneteweyî jî dibe wekî belgeyekî û ji bo hêzên herêmî jî dibe belgeyekî ku metirsiyên DAIŞ'ê hîna hene û dibe buhane jî. Yanî dibe belge jî buhane jî. Belê. Kek Hoşeng divê Kurd bi çi çavî temaşeyî vê nêzîkbûna Şamê û Enqerê bikin û dengûbasên ku Wezîrê Derveyê ê Tirkiya digel Wezîrê Derveyê Sûrî û bi amadebûna Wezîrê Derveyê Rûsî jî wê careke dî bicivin çunku diyar e ve berî salekê jî ew civîn çênebûye. Yanî divê Kurd bi çi çavî berê xwe bidin vê van civînan? Ev rewş, rewşa niha bi rastî sala 1998 tîne bîra me ro dema ku dewleta Tirk krîz ji bo rejîma Sûrî çêkiribû û encama wê Peymana Adana hat morkirin û Ocalan ji Sûrî derket û tê zanîn ku têkiliyên rejîma Sûrî û Tirkî her ku çûn pêş de çûn heta salê 2010 gihaşt asta konseya stratejîk di navbera her du dewleta were dayîn. Wê çaxê pkk û PYD zerar pir dîtin ji ev nêzîkatiya hanê. Dibe ku hewldanên niha wekî dubarekirin yan jî peymana Adana a duwemîn ka ji ew ê çi ji Sûrî derkeve, wê çaxê Ocalan derket. Eger ser encama vê peymana hanê pkk ji Rojava û ji Sûrî derxînin yan na, ev jî cihê pirsê gelo yanî tiştê ku Amerîkî nedikarî projeya Amerîka hebû ku PYD û QSD û HSD ji pkk qut bike, gelo vê peymana hanê wê karibe pêk bînî yan na, ev jî ji rojên pêş re bersiva wê ji rojên pêş re bimîne. Belê kek Hoşeng yek dipirse ku renge Amerîka bêdeng be li hember başkirina têkilên diplomatîkên nêvbera Şamê û Enkerê lê tu bêjî çavê xwe ji karekî çekdarî di Sûriye de bigire ku niyaza serokê Tirkiya ye bi taybetî jî eger li demekî bê ku Rûsya agahdar be û Rûsya digel wan planek wesa hebe. Amerîka wê bêdeng be tu bawer dikî? Li gorî me heta niha Amerîka bêdeng e. Amerîka dikarîbû van hewldanê han asteng bikirana lê hewldanên Amerîka ji bo derxistina pkk li Rojavayê Kurdistanê têk çû. Heta li gorî agahiyê min têk çû ne lewma wê vê qonaxa. Kek Hoşeng bibore ez gotina te bibirim Amerîka nabêje ew pkk ne ew Amerîka ew bi dostê xwe nas dikin di şerê tîrorê de û dibêjin hêzên Sûriya Demokrat in û hêzên YPG ne nabê navê wan nadanê pkk. Nadayîne pkk ev mijarek din e. Nayê wê mana hanê ku Amerîka ne agahdar e ji rewşê çi li ser erdê heye kî li wir desthilatdar e kî biryar xwedî biryar e doyê herêma hanê de. Hewldanên Amerîka hebû qesede bi xwe projeyekî Amerîkî bû heta niha jî projeyekî Amerîkî ye. Lê ev projeya Amerîkî ji bo wê herêma hanê bibe bi rastî xweseriya demokratîk bê hêzên ji derveyî sînor ew projeya hanê gihaşt rêyekî xitimî niha Rûs hewl didin îja ev hewldanên Rûsa ji bo nêzîkatiya di navbera rejîma Sûrî û rejîma Tirkî helbet wê bandora wê li Kurd. Kurd jî wê zerer û ziyanê ji van nêzîkatiyê han bibînin. Çunke nêzîkatî di navbera hêzên dagirkerên Kurdistanê çêbibe, rejîma Îranê, rejîma Iraqê û rejîma Tirkî û Sûriyeyê helbet baca wê zerer û ziyana wê Kurd wê bidin û Kurdê Sûrî ne vê qonaxê. Baş e kekê Hoşeng tu behsê hênê dikî ku HSD projeyeke Amerîkî ye û hemû tevaya rewşa ku niha em dibînin li wir tu wesa dibînî ku projeyeke Amerîkî ye. Eger wesa be ma nabe Amerîka wê projeyê ku eger ew ew proje ava kiribe wê projeyê biparêze jî? Erê Amerîka gelek projeyê wê hebûn lê hin projeyê wê têk çûn. Amerîka heta da hewl dide ku vê vê projeyê hanê biparêze. Hewl da yanî heta xwest Mezlûm Ebdê wekî general hêzên ewlekarî jê re çêkir, medya jê re çêkir, North Press jê re çêkir, kanala El Yewm çêkir ev hemû bi fînansekirina Amerîka hatî kirin. Lê Amerîka kar bi ser vê tekez bikim yanî têk çû di hewldanê ku pkk ji wir derxîne. Ne dikariye Amerîka. Amerîka dizane yanî tiştê di medya de dibêje mesela din e lê tiştên di Pentagon û û CIA tê gotin û hewldanên Amerîka ku QSD û û PYD ji pkk dûr bixe mijarekî din e ev li paş perda li paş deriyên girtî tên tên guftugokirin û hewldan tên jêridayîn. Li gorî me yanî projeya Amerîka gelek projeyên Amerîka li Efxanistanê jî têk çûn, projeya Amerîka li Iraqê jî têk çûn. Di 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 vê di vê Rojavayê Kurdistanê li Sûrî jî di. Keke Hoşeng gelkî spas demê me bitir rê nade me nivîskar û rojnamevan Hoşeng Ûsê ji Belçîka bi me re bû gelkî spas. Spas xwe.